Salane digel destpêkirina werzê havînê qerebalixiyeka zor li cihên geştyarî peyda dibît. Li devera Amêdiyê ji ku Banyasa bi cihên geştyarî nexasma havîngeha Sîlavê salane di vî werzî de rojane nexasma rojên bêhnvedanê sedehan hewelatî li sercem bajêr û bajankê Iraqê Herêma Kurdistanê qesta vê havîngehê dikin ji bo borandina demên xwe di nava siruşt û hewayê wê yê xweş û dilveker de. Û ew geştyarên ji bajêrên dî yên Herêma Kurdistanê qesta vê havîngehê kirîn, ser somariya xwe bi dîmenên ciwanên evê havîngehê dene diyarkirin û dixwazin ku layenên peywendîdar baştir girîngiyê bi evê havîngehê bidin. ئێمە جەماعەتی گەنجی لە شاری کەرکوکەوە هاتووین، داواکارم لە حکوومەتی هەرێم ئەم جێگا گەشتیارییە تۆزێک پەرە پێ بستێنێت و بەڕاستی هەندێکی عەشیا و شتی تۆزێک گرانە. بەس دەڤەرێکی زۆر زۆر خۆشە. خودایە کو ونگ بینن سیلاف جهکێ گەشت و گوزاریە بەس پا گەشت و گوزاریە مریە شول نینە وەزع عالەمێ یێ باش نینە شەڕە عالەم قەوی قەست و سیلاڤێ ناکەت راستی حکومەتێ ژی گەلەک جهێت گەشت و گوزاری چێ نەکینە گەلەک ئیهتیمام نەدەیێ. خودێ تشتەکێ باشە بەس هندی بێت کرن زۆنکێ بێن پێشکەتنەک بکەڤتێ هێش چێترە. و ev gence jî dibêjît ku xoşhal im hatîme havîngeha Sîlavê li mixabinî ve bihayê kelûpelên hind berz in çi xweşî lê vê havîngehê nehêlaye. Belê xwedê vê gavê vê rê rastî rastî vê rêya xweş e Sîlav rastiya hîn e. Bes çi ye rastiya giran e vê gavê avxwê vê gavê dê xwe dê çi ya bi xwedê ez pê dê saet şeşê tu hatî xwedê wekîl ya gotiye me 5000 an ey çi xwedê qebîl ket. Ey tişt tiştê tiştê Sîlavê xwedê wekîl vê gavê xirê giran e. Vê gavê me got dolkê dolkê tehînê biçî xwedê wekîl me kirî 4000 ey çi xwedê qebîl ket. Eva xwedê qeyran e qeyran. Ey çi xwedê qebîl ket. Vîca mî hemî vîş hikmetê dikin hikmet bila îlacekê lê bikin. Em eyalet pêşmergeyê ne xwedê wekîl vê gavê vê gavê ma çi xwedê qebîl ket. Vîca mî vî dikin hêvî hikmetê dikin bila ma îlacekê lê bikin. Wek beşek zor ji hewlatiyan dayîne diyarkirin ku pêtîviya layanên peywendîdar baştir girîngiyê bi evê havîngehê bidin û herwesa çavdêriya bazirganî jî berdewam çavdêriya evan cihan bikin da ku xwedanên dukana bi keyfa xwe bihay li ser kelûpelan nedanin çunke zorbe hewlatiyên qesta evê havîngehê dikin hewlatiyên hejar in. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Havîngeha Sîlavê.